Êvarê we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV. Em îşev dîsa bi bernama Rojeva Rojava em bi hev re ne û mêvanê min ê gelek ezîz Doktor Kawa Ezîzî bi me re ye û her wiha Mamosta Ebdulbaqî Huseynî jî em dîsa tev bi hev re ne. Em ê îro rojeva ku di vî hefteyê de li Rojavayê Kurdistanê qewimiye, bûyerên ku qewimîne em ê li ser wana guftugo bikin û bikaribin hinekî tiştên ku li wê bûne ji we re zelal bikin dê baş be. Dê em ê kêfxweş bin eger hûn li ser wana tê bigihên û pê kêfxweş bin, em jî kêfxweş dibin. Lê pêşiya ku em dest pê bikin hûn dizanin ku divê du roj berê niha li başûrê welatê me dîsa li bajarê Kifrî ku ser bi Silêmanî ve êrîşekî hatibû ser pêşmerge û li wê 5 heb pêşmerge şehîd bibûn. Îro dîsa yek ji wan ku birîna wî giran bû ew jî jiyana xwe ji dest da û her wiha do şev dîsa li Kifrî êrîşî ser pêşmerge kiribûn. Pêşmergeyekî şehîd bibû û çend heb jî birîndar bûn. Em pêşî ewan kesên ku ku wî karî kirine çi ê ku li pişt wan in û çi wan wî karî kirine ku IŞID DAIŞ e û piştgirê wan rûreş dikin û sersaxiyê ji malbatên şehîda re dixwazin û şifayê xêrê ji malbat û kesên birîndar re dixwazin û her wiha em her şev her carekî ku em bernama xwe vedikin behsa bûyerên wisa dikin lê bûyerekî xweş ku kêfa me jê re were jî qewimiye. Xortekî me yê Bakurî ku bi navê Cemîl Qerehan eva çend care di di pêşbirikên judoyê de bi ser dikeve lê careha di dinyayê de xelata zêrîn wergirtiye û Cemîl her carekî ku beşdarê pêşbirikê dibe bi ala Kurdistanê beşdar dibe û her wiha di binê kirasê xwe de alekî biçûk jî dirûtiye wextê ku rojnamevan ya jî kesekî ku tên pêşiya wî ewî jî vedike bi serbilindî wî nîşanê wan dike em Cemîl carekî din Cemîl Qerehan pîroz dikin û hêviya serkeftinê ji bo wî dixwazin û ji bo kesên xortên ku di vî warî de di qada navnetewî de bi wî hestî bi wî helwestî tê dikuşin em wana teva pîroz dikin. Belê em anha Doktor Kawa Ezîzî mamosteyê zanîngehê ye û her wiha endamê ENKS'ê ye, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê endamê wî di rêvebiriya wî de ye. Hevalê min ya jî hevkarê min Ebdulbaqî Huseynî dê li ser kurte jiyana wî, kurte danasîna wî çend gotina bike paşê em ê derbazê ew ê xwe bin lê pêşiya wî de pêşiya wî de bila Abdulbaqî pêşî wî bide nasîn paşê em derbazê ew kê jî bibin sernivîsê xwe jî bibin vîdeoya wî jî heye belê. Belê êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş Doktor Kawa, êvar baş Mirza. Êvar baş. Bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurdên Rojavayê Kurdistan û her wekî dijî Peyv TV û Çarpel Media ez xêratinê bo teva dikim û îşev em hêvîdar in ku em şevek xweş bi hev re biqedînin. Mêvanê me yê ezîz Doktor Kawa ew xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Xwendina xwe ya sereke li bajarên Cezîra Kurda eger bêje Rojavayê Kurdistanê qedandî paşre çûye welatên Bulgarya 1990 de doktora wergirtiye di warê xwendina siyaseta siyaseta zanyarî an jî ilûm siyasiyê bi erebî jê tê gotin li zaningayê zangoya Sofya sala 1990. Her wekî dî ana mamostê zanîngehê yê di zanîngeha Selaheddîn kolêca wek me got zanyariyên siyasî. Li wir dersa dide li Hewlêrê ye, li Hewlêrê dimîne. Ez karim vê tenê bêjim heger tişkî zêde hebe Doktor Kawa paş dikare ji wer zêdetir ser jiyana xwe biaxivin. Em karin kek Zor spas. Ser çawa kek Doktor Kawa. Em karin li vir rawestin û ew kurte filmê xwe pêşkêş bikin. Belê. Em binêrin ka di vîdeo me de çi heye îro. Belê bînerên hêja çawa we jî temaşe kir di rojeva me de gelek xalên giring hene û em carek din ji bo Doktor Kawa Ezîzî dibêjin tu bi xêr hatî û Doktor Ezîzî serî de jî ku me got endamê rêveberiya NKS'ê ye. Ji bo wî jî em ê fokusa xwe îro hinekî li ser NKS'ê bigirin û yekser derbazê xala xwe bibin. Doktor em dizanin ku di 2011 meha şeş meha 10 şeşê mehê NKS bi 250 heb rewşenbîr, siyasetmedar û gelen kesên din kombûnekî dirust kir û li wê bi çar xalên giring ku ji bo xwe xistibû manifesto bi çar xala xwe li wê îlan kir. Ji wî rojê heta niha tu yê ENKSê di wî wextî de çawa terîf dikî? Belê spas. Bi rastî di dîroka rizgarîxwazê Kurd li Sûriye ENKSê cihekî xwe yê gelek taybet heye, mîjoyî ye, dîrokî ye. Yanî piştî ewqas perçebûn di tevgera Kurdî de, ewqas ehzabê Kurdî Li cara yekê piştî damezrandina yekem partiya siyasî Kurdî li Sûriyê di 1957 de êdî di 2011 de meha daha partiyên siyasî Kurdî bi giştî partiyên resen karîbûn têkevin bin sîwana Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye. Yanî li yekem car de piştî 65 Kurdê Sûrî giş bûn bin yek sîwanekî siyasî. Bi rastî jî wextê ku ENKSê hate damezrandin wek nûnerê Kurdî Sûriye xwe nîşan da û hinek daxwaz jî kirin ku bi navê Ru'ye el Muştereke yanî nerînekî hewbeş hemû partiyên siyasî Kurdî Sûrî ke yek ji wana danpêdanekî destûrî li Sûriyê bi netewa Kurd hebe, bi mafê wî resen hebe. Duwem Sûriya dewletekî federal be, di nav wê federaliyetê de federaliyekî Kurdî hebe. Sêyem hemû ew proje û ew siyasetê terîb û projeyê şofînî weke kolana erebî û kişandina nasnama ji Kurdan ew tişt bêne hilandin û mafê xelk li wan vegerandin û qerebûkirin. û Asya jî ew hemû emwal û erd û milkî xelk ku li wan dewletê dest da ser û dan ereba daxwaz dikin ku ew hemû ew emlak vegerin ser xwediyê xwe yê şer'î. ENKSê di di dîroka xwe yê kin de gelek tiştê balkêş serkeftî di. Di warê siyasî de, di warê diplomasiyî de bo Kurdê Sûrî cîbecî kir. Yekem tişt dengê me gihişt opozisyona Erebî, gihişte welatên ehzabê siyasî Sûrî ke nûnerekî Kurdan li Sûriyeyê bi navê ENKS, Encûmena Niştimaniya Kurdî yan jî El Meclis El Wetanî El Kurdî me karîbû weke encûmen Em û opozisyona Sûriye bi hev re bibine endamê El Meclis El Wetenî Sûrî, Encûmena Niştimanî Sûrî. Yekem car yekem car li mîjoyî an di dîroka rizgarîxwazê Kurd li Sûriye, opozisyona Erebî Sûrî danpêdanekî bi nûnerê Kurdî siyasî dike ku li gel wê kete hevpeymaniyekê. û ew hewpeymanî jî me belgeyekî dîrokî bi hev re nemze kir ku zorîney mafî Kurd danpêdan pê kirin. Yani yek muşkile tenê li nava wan hebû, me got bê federaliyet be, ewan got lamerkeziyet yani decentralizm. Ev ew muşkile tenê li orta me wan de hebû. A di dwa an jî a siya em nima dijmêrin em ê serkeftekan bêjin. Piştî ku me û opozisyona Sûrî ew belge wajo kir û em ketin opozisyona Sûrî, êdî me em beşdar bûn di guftugoyê Cinêfê de bi rejîma Sûrî weke li nav weke beşekî an jî weke nûnerê Kurd li nav opozisyonê li bin serperiştiyariya Neteweyên Yekgirtî li ser mêza Hîwar bo pêşeroja Sûrî Kurd beşdar bûn bi navê ENKS'ê li bin serpêriştiya Neteweyên Yekgirtî bi nîzamê re me guftugo kiriye li li Cinêfê em bi şêweyekî fermî beşdar in. A di dwa yanî a dî em bêjin Komîta Nivîsandina Destûra Sûrî. Di Komîta Nivîsandina Destûra Sûrî jî tê nûnerê ENKS'ê Bi navê ENKS'ê tê de heye. Welew goyek be belam tê heye. Yanî ji pazdeh serekî yek kurd e. Ew tiştek gelek giring e ji bo me taban. Adî Ne bes li nav welat li derve li nav welat jî ême serkirdayetiya ENKS'ê di nav welat de ye ser xaka xwe ye li nav gelê xwe de ye û karîbû 20 encûmenê xwecihî damezrîne li Dêrik û Qamişlo û Dirbasîye û Tirbespîye û Serêkaniyê û ew Serêkaniyê taban bin dagîrkerê dê bes berî wê jî hebûn. Em bi li Ebû Rasên û li Hesekê û li Kobanê û li her şûn êdî encûmenê me yê xwecihî hene. Em weke opozisyonekî xurt li ser erdê xwe ne, li nav xelkê xwe de ne. Bi rastî ENKS'ê mesela kurdî ji lokal yanî ji na wek meselekî navxweyî derxiste xiste meselekî internasyonal xiste li lokal bire internasyonal yanî xiste weke muşkileyekî navnetewî yanî çû kete nav diplomasiya navdewletî de. Adî heger ku pêş 11 adarê partiyên Kurdî Sûrî bes xwe xwe di nav xwe de bûn ti pêwendiyê wan bi opozisyona Erebî re nebû Îdî ew mesele jî me şikand. Yanî qediya kurdî nema bes qediya kurdayê li Sûrî de. Muşkila kurdî di Sûrî de bû muşkilekî niştimanî giştî. Yanî hemû ereb îdî di wê baweriyê de, di wê qenaetê de ne ku kurd dibê ku mafê xwe rewa bistînin û bigên mafê xwe û mesela kurdî li Sûrî jî çareser bibe. Ji xeyrî vêna jî ENKS'ê ne bes wek bereyekî kurdî fire ye ku 12 hizb tê de ne. Ême karîbû pêkhatê Rojhilatî Furat û pêkhatê Sûrî dî jî bixin nav xwe de û bi hev re em bereyek nû damezrînin bi navê Bereya Aşîtî û Azadî. Ku Kurd û Siryan û Ereb tê de ne û ev ev em bên ev qewara siyasî nû hate pêşwazîkirin li aliyê Amerîka û li aliyê Rûsya. Giringiyekî pir mezin jî hate dan ji bo vê qewarê. Ême ne bes me karîbû li nav Ereban. nûnerayetiya xwe bikin weke Kurd hetanî ku li nav Sûriye jî ku PYD her kes zane weke beşek li PKK ku herdem jî ne ji bo mesela Kurdî kar kiriye li îro hatî û em bêjin ew ketî şûna dewletê yanî hinek çi bêjin çi navî lê bikin hinek bên dagîrker be eger bên de facto her yek û navek lê dike lê îro desthilatdar ew in. Ême bi wan re me karîbû sê rêkeftinan bikin lê her sê rêkeftin jî pêşel kirin. Lê ême em dizanin berjewendiya miletê me di wir de ye ku em bi hev re dibê ku em bikin rêkeftinekê. Ana rêkeftina çara li rê ye ev sal û nîvek em û û yanî ENKS û PYNKê گفتوگۆ لە قامشلۆ دکن بن سەرپرشتاریە ئەمریکا و ئەم گهێشتنە قۆناغنی باش یعنی ئەم بێن نەرینەکی کوردی هاوبەش نەمزە کریە لێڤەگەرەکی کوردی مە نەمزە کریە سەرگەلک خالێ بۆ پەروەردە و بۆ ئابووری و بۆ لەشکری و ئەو شتاناژی گشتنە قەناعەت نا لێ هینا نەچوونە سەری ئێمە جی چاو لە ڕێنە ئەو تیمێ ئەمریکی جارێکی دی ڤەگەڕ سووریا و یان ڕۆژئاوای کوردستانێ و گفتوگۆ ژنووڤە دەست پێ بکەن وێ نەقلێ ئەز بێژم گۆ دەست پێ بڤێ ئەوێ گەلک پۆزیتیڤ بێ ئەمریکیشی گشتنە قەناعەتەکێ دبێ هێنەک فشار بخنە سەر ئالیە دی ئێمە وەک ئەنە کەسێ هەرتم ژی ئەم ئامادەن مە ئامادا خو ئامادیا خو ئامادیا خو ئەو کریە کە ji bo mesleheta miletê xwe û mesleheta miletê me li ku be em li wir in em mesleheta miletê xwe dibînin ku rêkeftinekî kurdî kurdî li Sûriye çêbibe anha em di vê qonaxê de ne û ev tiştê ku hatiye kirin ez dibêjim tiştekî mîjoyî ye yanî me tiştekî pir baş kiriye hetanî niha. Belê. Mamosta Abdulbaqî eger gotinê te li ser ew heye kerem ke tu jî gotinê xwe bêje paşê jî ez ê derbazî pirsê xwe bim. Tamam çêbû bêguman enekesê heger em li dîrokê binerin dîroka tevgera kurdî siyasî li Kurdistana Rojava wek doktor jî kerem kir dest pê dike ji 1957 dema Nemir Osman Sebrî û heval û hogirên xwe ew partiya yekemîn dirust kirin. Îro ro enekesê ew pêvajoyê, pêvajoya netewî ya tevgera kurdî siyasî li Kurdistana Rojava. Yanî ew pêmayê wan û bêguman di vê pêvajoyê de jî ji 57 heta îro ro tevgera kurdî hertim merd bû, nemerdî tu carî nekiriye, hertim merd bû, hertim can fîda bû, gelek mirovê ketin zîndana de, gelek hatin eşkencekirin, gelek hatin tawarbarkirin an jî tarawgehkirin ji dervî welat yanî avêtin ji dervî welat. Bi rastî gelek can fîdayî dan. Ev mirovên siyasetmedar gerek mirov ti carî çavê xwe ji ber wan negire û herdem jî di wijdan û hişê gelê Kurd be. Ev tevgera siyasî heta em bêjin 2011 jî karê xwe yî baş yê netewî dikir û hertim doza mafê xwe yê netewî li rejîma Sûrî dikir. Digot miletê Kurd in, em netewa didon li vî welatî, mafê me heye, gerek ev maf pê bi dest xistin. Ew çiqasî jî tehde û tund û tûjî li miletê Kurd dikir rejîmê, lê gelê Kurd, miletê Kurd ti carî nedirawestiya, her tim jî ber xwe dida, digot em miletek in, heqê me yê çarenûsî heye, mafê me yê netewî heye, divê em zimanê xwe biparêzin, divê hayê me ji xaka me be, ev îro ro berhemên ku ji vê xakê derdikevin divê behra me jî tê de be, divê ev meseleyên şofînîstî yê ku li ser me tên çewsandin û çespandin divê rabin. Ev xaka me yê Kurd ya ku hoj me hat stendin û dan erebên xemir, erebên yê ku avê gundê wa veşartibû li Sedê Furatê. Divê ev kesê hanêkê vegerin cihê xwe, ev xaka ku ji me hat stendin li me vegere. Ev kesên me yê bênasname, tenê dema ku bênas ew çi çêbû destpêkê 120,000 Kurd nasnameya xwe ji wan stendin û kirin mirovên biyanî, yanî mirovên ne ji vî welatî. Ji wê demê heta îro ro eger em bêjin hejmar ya dike ku dibe 600,000 kes bê bê nifûs mabin yanî ji xelkê me yê Kurdên Rojava. Doza vê jî dike. Doza hemî weko ma doktor jî anî ziman yanî gelek ew tu tûj û tundiyên ku li miletê Kurd dihat kirin hertim partiyên Kurdî ev tevgera Kurdî ya siyasî di belavokên xwe de di gotara xwe de hertim tanî ziman û çi cara ku pêwendiyên di hinek kesên ji dervî welat dihatin ji Ewropiyan hertim digotin ev êş û astengî ji bo miletê Kurdê Sûrî heye. Heta 2011, 2011 bêguman gelek tişkî mezin çêbû li Sûrî. Eger em bêjin şoreşa Sûrî, heta ne jî navê şoreşa Sûriyê, digel ku ew şoreş hinekî çep û rast çû. Ji wê demê xelkê Sûrî nih Kurd bi rengekî dî nas kirin. Û heta rejîmê jî bi rengekî Kurd nas nû nas kirin. Kurd jî wê demê yanî siyaset fireh dibe li tecrûba li ser bora Kurdistana Başûr dinerin, dîtin ku tecrûba federalîzmê gelekî baş e heger were welatê Sûriya jî pêk were. Tê bîra min ya wek beriya me jî manî ziman 2014 dema ku kongerek li Medrîd çêbû sed û zêdî 120 kesên kurdperwer û bi tevayî ji kesên ENKS'ê bûn, hin kesên serbixwe di nava ji de bûn, hemiya doza federalîzmê li Sûrî kir û federalîzma netewî ji bo herêmên kurdî. Yanî bi rastî jî heger em bibînin îro ro ENKS'ê ew Eger temsîla miletê Kurd li Rojavayê Kurdistan tê kirin ew e. Heta rejîm bi xwe jî dizane. Di gel ku PYD heger em bêjin an Rêveberiya Xweser îro destê wê li ser erdê ye, leşkerê wê henin, 60,000 leşkerê wê henin, hemî herêmên Kurdî xistine bin destê xwe de, ji bilî ku Efrîn ji destê wê çû, Serêkanî ji destê wê çû. Dîsa jî rejîm dinere xwediyê va erda û va herêmê Kurdî ne PYD nin. Ene kesê ne. Ji loma hertim jî wexta danûstendin çêdibe yanî wek tiştekî tu bi aliyekî kêm danûstendinê dike. Heger pêşerojê jî çê tiştekî çêbibe li Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava wê bi destê ne bi destê PYD'ê be wê bi destê ENKS'ê be li gel rejîmê heger rejîm hat. Belê. Belê gelek spas. Doktor Ji 2011 heta îro hem li Rojavayê Kurdistanê siyaseta Rojavayê Kurdistanê û siyaseta dewletên derve ku niha li wê herêmê xwedî soz in gelek tişt hatin guhertin. Û li gor wan guhertina siyaseta ENKS'ê jî tiştekî guhertiye hê ya jî hê li ser wan xalên ew çar xalên ku destpêkê de tê de misoger kiriye hê jî li ser wan. Yani ême li ew tiştê ku me daxwaz kiriye her li ser wan berdewam in û me ti daxwaziyê zêde me nekirine yanî me li dimnê tiştek maqûl Yanî daxwazê me no Sûriye Sûriyeke demokrat be, Sûriyeke hemû pêkhatê wê xwedî mafê xwe bin, li nav wana Kurd weke pêkhatê duwem ê serekî li Sûriye, zimanê xwe zimanekî fermî be, Kurd herêmekî xwe yê federal taybet bi xwe hebe, zimanê me bê bikaranîn weke zimanekî fermî li Sûriyê li piştî zimanê erebî. Ew zilm û zora ku li ser Kurda hatî kirin rabe, ew kesê ku malî wî çûye tedelê bûye qerebû bibe, ew projê şofînî li dijî Kurdan ku kirine rabin, ew zilm û zora ku hatî ser Kurda û menatiqê Kurdî tehrîb bûne ew bê hilandin, ew erebê ku anîne nav mentiqa Kurdî ku her yek dîsa vegerin şûna xwe. Hetanî niha ême bernamca me ev e û em beşek in ji ji prosesa siyasî. Ême di nav prosesa siyasî Sûrî de ne. Yanî ew prosesa siyasî çi guhertinê bîne û çi serkeftinê bîne ême beşek in ji wê. Ne dibin bikevine pêş wê ne bikevine paş wê. Bergon beşekin di emeliya siyasî de. Ji ber vê yekê ew tiştê ku pêwîstî hebe em nerîna xwe biguherin hetanî niha nehatî pêş me. Lê ev mafê Kurdî serekî bi îtîbar ême em dibînin mesela me jî beşek ji mesela Sûrî giştî û mesela me jî bi mesela Sûrî û çareser dibe û çareseriya wê jî wê di destûra Sûrî nû de be ew destûra ku li komîta destûrî li bin serpiriştiyariya Netewên Yekgirtî tê nivîsandin. Yan jî çi çareseriyekî navnetewî ji bo Sûrî were, ême jî beşek in ji wê çareseriyê ke mafê me tê de diyar bin. Yanî yek jê civata Sûrî civateke demokrat be, sistemekî demokratî hebe, sistemekî firehizbî be, dewletekî fire fire netew û fire ayîn û fire fire rengîn be, li wana Kurd tê de ciyê xwe hebe, Kurd xwedî keramet û hiqûq û maf be. Yani programa me heya niha ev e. Belê doktor wextê ku ez wan çar xalên sereke dixwînim tê de tê nagim ya jî nagîjme wî ewkî ku ku doza federalî tê de heye. Tamam behsa ziman dike, behsa divê ger em bibin di nav destûra Sûriyê de em bibin yek ciyê ewkê duem ê Sûrî de û filan û mafê ziman û mafê çand û mafê nizam huner dibêje lê wek cografî tê de ez ewkê nabînim yani di nav van çar xala de ez federalîzmê nabînim gelo ez şaş im. Na heşê te ne got tu şaş e. Wextê me dawa dikin ku Sûriye dewletek federal be. Mana xwe çi ye? Yani gelek federaliyat hebin. Ew federaliya hebe ku federaliya Bakurî Sûriye be, Bakurî Rojhilatî Sûriye be, me dixwazin ew federaliya Kurd giştê de be. Yani eger ne bi navê Kurda be jî lê Kurd ya ya yek federaliye de be. Belê doktor ya di teksta wî de kêmasî heye çimkî tê de min behsa gotina federalîzmê jî federalî jî tê de nedît ji bo wê min pirsî. Anha ma wexta gotibê vera Tirkiye dewletek federal be ma wê bi kêr federaliyê bike. Ma ne pêkhatê xwe federaliyê tê dike. Belê. Lê mesele ino ka federalî coğrafî be, siyasî be, îdarî be, nizan gelek rengê federaliyê tê hene. Ême naxwazin pêşbirkî li çareseriya navdewletî bikin. Fi nîhaye ji bo Sûriye ez dixwazim hinek tişt bêjim. Yani ji nav dewletê erebî gişî çima li Sûrî heqwa zilm û zor û kuştin û talanbûn û penaberbûn û bawerkî ew zilma ku bi ser Sûriya dihat ne di cenga cîhanî yekem de û ne di cenga cîhanî duwem de bi ser miletê dinyayê nehatiye. Yani zilmekî gelekî gelekî xirab bi ser kesê Sûrî de hatiye. Yani du milyon xanî bombelê ketibin, 10 milyon ji mala xwe derketibe, 6 milyon derketibe dervî sînoran. Ew kesê gomanî jî di zîndanê de ne, însanî birçî ne, însanî nexweş in, ne derman heye, ne nan heye, ne av heye, ne ne sûtemenî heye, ne yani ti xizmetguzarî jî tune alemekî meşrûekî giş ê bêhêvî ye, her kes dixwaze ji Sûrî baz de. Yani ev mesele giş li Sûrî dibin ji ber ku Sûrî dewletekî gelekî serekî ye û fakterekî gelekî giring e ji bo Rojhilata Naverastî nû. Ji ber vê yekê bi rastî jî Sûriye çareseriya li Sûrî, sistema siyasî di Sûriye de, mafê pêkhatek hane li Sûriye, leşkerê Sûrî, pêşeroja Sûrî bi giştî dibê rayekî Emerîkî, Rûsî, İsraîlî li ser hebe. Yani êdî mişkila Sûrî ji destê Sûriya derketiye. Ne em em karin mişkilê xwe hel bikin. Ne Bişar Esed kare tişkî bike. Ne opozisyon kare tiştekî bike. Ne em û Bişar bi xwe em bi hev re jî em nikarin tiştek bikin. Ji ber ku êdî Rûsya hatî ketî sahê, Amerîka di sahê de ye, İsraîl mafê xwe dixwaze, İsraîl ji Sûrî dixwaze rêkeftinekî aştiyane weke Misir û Urdun pê re bike û êdî şerê İsraîlî bes bixwaze, İsraîl bibe dewletekî normal, sînorê wê sînorê amin bin, êdî ew sistema siyasî nû were Sûrî ne ne dijî İsraîl be. Ev tiştana giş ev ev fakterana. Yani wexta ku were em em bilo ew bikin yani rolekî xurt dide kêm netew û kêm ayînê nav Sûrî ew ê go ne Ereb, ew ê go ne Sunne yani weke Kurd, Mesîhî, Elewî, Drûz evana bêtir ehemiyek giringbûnek têdan ji van kesan re ku ne ji mesleheta wan şer bikin. Yani şer ji bo çimê bikin. Çima me ne bi aştî mesalê xwe çareser bikin. Yani eger ku qediya me û İsraîl heye di colan de baş ma eva ev Sûrî giş li ber destê rejîm bû miletê me tim birçî bû. Yani em û İsraîl bike rêkeftinekê ser colan çêtir e ku em şer bikin. Çêtir e ku hemû biyûcêta me her ji sîlah re û talî ev sîlah li dijî Îsraîl bi kar nayê. Ev sîlah me dît û tikrar bû. Di zemanê bavê bişard û zemanê bişard de bes li dijî miletê Sûrî hatî bikaranîn. Yani ez dibêjim hela Sûrî û helekî navnetewî be. Ne lijna destûrî kar destûrekê Sûrî binivîsîne û ne Cinêv kar çareseriyekê ji bo mişkila Sûrî bike. Divê ku çareseriyekî navnetewî be. Amerîka, Rûsya, Îsraîl û pê re Îtîhad Ewropî wana. Ew biraya me ev e û çi û çi hel ji Sûrî re were miletê Sûrî giyaştî wî astî yanî qirşikek bijî destê xwe bavêje bes ji vê rewşa xwe xilas be. Belê mamosta Abdulbaqî tu divî ew kî da tişt dibêjî eger na min pirsekî pişkole heye ku ez bi xwe jî pê aciz im û gelek kes der û dor jî pê aciz in ez dixwazim wî ji doktor bipirsim. Xem nake bes ez dixwazim vê tiştî bêjim dema ku ENKSê li Kongerê Medrîd 2014 Federalîzm xwest, bi rastî rewşa Sûrî ne wekana bû. Rewşa Sûrî hatibû veqetandin, dikare bêje herêma Kurdî bûbû başqe, yanî bê Rojavayê Kurdistan hemî serbest bû. Herêmên yê Erebê Sunna di bin destê wa de bûn û her wekî rejîm jî eger bê Elewî ew jî herêmên di destê wî de bûn. Wê demê wexta federalîzm heger pêk bihatana, Sê herêm bûn, bêguman wê meselak netewî bana an jî cografî bana. Heta ev cografî bana Rojavayê Kurdistan hege em bêjin ew bakurî Sûriye hemî dibû ew federalîzma kurdî. Lê mixabin gelek tişt hatin guhertin û bi ecele hatin guhertin û zaten 2018 dema ku Tirkî derbas bû Efrîn û 2019 piştî ku derbas bû Serê Kanê û Girê Spî gelek kaxiz li bin guhê hev ketin. Wê demê ENKSê mecbûr bû yanî ew jî siyaseta xwe biguhere bi rengekî ji renga û dîsa jî em bi mafê kurdî netewî re ne bi çi rengî ji renga bi ew Sûriya pêşeroj. Yanî mirov kare siyasetê biguhere li gor tiştên ser erdê çêdibin. Yanî ev mesele gerekê ku balayekî bikişîne û guh bideyê. Ez gelkî dirêj nakim bes dixwazim kek Mîrza gelek komentarê xweşik tên nivîsandin û pirsin ji Doktor Kawa tên xwestin. Heger tu hinkî guh bide wa jî wê gelekî baş be. Erê xir bi erebî ez nizanim bi erebî tu yê bersiv bidî tu yê ji min re bêjî lê ez yek pirseke heye ku min jî dêşîne û gelek kesên der û dorê ku ez nas dikim û cihê rexnê ye jî yanî milet rexne dike ez ê wî pirsî ji doktor bipirsim û paşê em derbas bin. Derbazê pirsa bin pirsê din. Doktor elbet siyaset meriv bi xwe bi xwe nake. Meriv bi der û dorê xwe re dike, meriv bi dijminê xwe re dike, meriv bi alemê re dike, dinyayê re dike û peywendî û hevkarî jî dîsa wisa ye. Ji bo ku taybet welatekî mîna ê me ku ji çar dewleta va hatiye dagirtin û her çar dewlet jî her yekî 40 heb piştgirê wan hene, dewletên din hene. Divê meriv siyaset bike, divê meriv dîplomasî bike, divê meriv ew bike. Lê ew dîmenên endamin ya jî berpirsên ENKSê li Stenbolê ku di medya da êdî bi zanistî ya jî bi qestî ya jî bi bê haya wan hebû hatine bel hatin belav kirin bi rastî min jî têşand û gelek kesê din jî têşand digotin temam dîplomasî temam e û her tişt temam e lê ev dîmena me têşîne bi berpirsên Tirkiyê re di met'ama de nizam di ku de ew dîmena bela dibin û xelkên Bakurê Kurdistanê bi taybet xort û keç û kur ku li wî dîmenî dinêrin ene kesê ji ber çavê xwe davêjin. Gelo di nav we de nîqaşekî ya jî ew kekî wisa çênebûye ku dibê haya merfa ji hemî tiştî hebe? Ne her tişt di siyasetê de li gor dilê mero ye. Belê. Gelek tiştê tehl hene dibê tu bixwe. Siyaset wa ye. Ne? Ew yek di do ême me elana şer bi Tirkiyê re nekiriye. Me ême mişkila me ne bi Tirkiyê re ye. Wek Kurdê Sûriye. Mişkila me bi Şamê re ye. Mişkila me bi Dîmeşq re ye. Îro bi hukmê coğrafya Got opozisyona Sûriye got ême em bûne beşek ji vê opozisyonê. Got li Stenbol û Enqera dimîne. Ême jî mecbûr in li wir bimînin. Yani heger got ême em wek Kurdê Sûrî û nav opozisyona Sûrî de opozisyona me li dewletekî cîran e ji bo çi eva şerme çima ew Kurdê Tirkî şermê nakin ku HDP ala Tirkî û Serokê Kemal Atatürk ser serê xwe radikin. Ku giderin li parlemanê Tirkî li bin ala Tirkî de ew dikin. Çima ji wan şerm nakin PKK tê Kurdê Sûrî gişan bi komel û bi tek difiroşe. Welatê me dagîr dike. Xelkê me tehcîr dike. Yani eva nabe meselen em mecbûr in em herin wê derê. Yani cihekî dî ji me re nîne. Bergo opozisyon li wir e. Ewa yek. Di do ne ku ême berdewam em li wir in. Yani bi berdewam ême ya li Kurdistana Sûrî ne ya li Kurdistana Iraqê ne. Lê feqet wextê ku îctîmaat hebin ew hebin em derin Tirkî. Tirkiye dewletekî cîran e. 700 800 kîlometr sînorê me wan bi hevdû re ye. Û ne ji mesleheta me ye em şer bi vê dewletê re bixwazin. Yani em şer pê re bixwazin yani em inkara xwe dikin. Em nikarin li ber Tirkan rawestin û şerê Tirkan bikin. Û ne mişkila me ye em bi Tirkan şer bikin. Mişkila me bi Sûrî re ye. Rast e li Tirkî Kurdistan heye. Lê Kurdê Tirkî hene ew karin dîfaa xwe bikin, ew karin ew û Tirkî hikûmeta Tirkî çawa mişkila xwe çareser dikin. Ême tedexulî vê mişkilê de em nakin. Û dibê ew den de jî ew jî tedexulê mişkilê me daxilî dinekin. Yani eva doktor rexne ne ew bû. Nexêr rexne ne ew bû. Yani kes nabêje çima li wê nînin û çima li wê ne û filan û bêvan. Ew dîmenên ku bi wan re li met'ema û nizam çi dixuye ewane xelqê pêşîne. Ez behsa wî dikim. Afwan, ême got em derin lîqaê dikin, em bi wezîrê xariciyê dikin. Em bi wezareta derve dikin, em bi heyatê Tirkî fermî dikin weke hêz, weke opozisyona Sûrî, weke ENKS'ê ye ve îtîrafekî siyasî ye. Lê ma Salih Mislim jî nedahat Tirkiye. Ma ne got em min û Heqa Fîdan me çayê bi hev re vedixwar. Ême me û Heqa Fîdan çayê bi hev re venexwariye û ne jî em çayê pê re vedixwin. Ême em derin bo zîrê xariciyê re rûdinên û heqekî me yê tebîî ye. Yasir Erefat çû destê xwe xist destê Îsraîliya bi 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 Îsraîliya dijminê xwe re mufawede kir. Ev e siyaset e ne em îdî dibêjin wî qalikê hanê derkevin gola ev ev Tirk e û ev Ereb e û ev Faris e dibê ku em nêzîkî wan nebin û nizanim çi. Ême qediyek me heye û dibê em ser her kesî jî vekirî bin. Yani ez bêjim ku çûn bûn û mêvanê wezîrê xariciyê ma gonanekî bi hev re bixwin çi muşkil e? Yani va usulê diplomasiyetê duayê wefdê me berî berî du heftiya li, li Mosko bû. Wezîrê xariciya Mosko bar rûnişt û Bogdanov jî bar rûnişt. Piştî dîtina wan xelas bû, Bogdanov wan dawe kir ku me nanekî nîvero bi hev re bixwin. Me çû nanek bi hev re xwarin. Ya çi mişkile dûr diçiye? Va diplomasiyet e, kar e. Va bê xeda emel. Yani firavîneke kar. Li ser wê firavînê sed munaqeşe dibin. Belê. Ez karim komentarekê bêjim. Bi rastî tiştekî balkêş bû te got ez wiha dibînim yanî dema ku hemî opozisyona Kurd yê Tirkiyeyê Bakur dihatin Sûriye bi rejîmê re diniştin. Em pê aciz nedibûn. Me digot îro ro rewşa wa li welatê wa gelekî asê ye, hatinin ev rejîma Sûrî wa jî bi kar tîne wek kaxezekê, lê belê wa jî diparêze eynî weqit. Yanî gerek xelkê me yî bakurî ne bi wê nerînê binerin enekesê. Enekesê îro karekî siyasî dike. Destê xwe nexistiye destê rejîma Tirkî li ser hesabê miletê Kurdê Bakur. Tu carî wiha nake. Digel ku heger em bêjin terefên dî dikin. Yanî eger carna min dinivîsan min digot pkk ji heqê xwe dibîne ku her bi rejîma Îranê re destê xwe têxê û destê rejîma Sûrî destê xwe têxê û destê rejîma Bexdê destê xwe têxê nahêle ku kesên dîtî Hizbê Demokratî Kurdistanê Iraq destê xwe têxe destê Tirkiye. Yani ev çi paradoksî ye. Yani ji bo çi? Mixabin yani rewşa me Kurda ji ber coğrafya me îro ro her çar dewletên hawîrdora me dijminê me nin. Yani heger dewletek pênca heba cîran bêguman min ê hemî berê xwe bidana wî dewletê pênca nê go ne dijmin û min ê têkilî pêr bikirina ji bo wek riyekê ji me re çêbibana. Lê rê tune. Îro ro Kurdê Sûriyê destê xwe bavêjin Tirkî, Kurdê Tirkiyeyê destê xwe bavêjin Iraqê û Îranê û Sûriye. Ev bi vî rengî ye. Heta Kurdê Îranê destê xwe davêtin Iraqê. Yanî ev tişkî ne baş e, ne baş e. Ji ber bes yek mecbûr dibe carna xwe dibîne destê xwe davêje dijminê di eger em bêjin ji bo karekî ji xwe re bike ji bo duyî perçê xwe de. û ev mesela anê ke ez bawerim cem her çar perçê Kurdistanê mewcûd e yanî heye divê Kurdê Bakur ne bênerînê li ENKSê binerin û li Kurdê Rojava binerin. Yanî gotinek dawî ez ê bêjim Mezlûm Ebdê berî du roja gotiye dengek gotarek gotiye gotiye berî ana min ji Trump xwestibû Got dilxweşiyê di navbera me û Tirkiye çêbike û em wek peymanek aşîtiyane em ji vê mesela hanêkê xelas bin. Heger îro wek Kurdê Sûrî û Tirkiye li hev hat wê demê Kurdê Tirkiye û hikûmeta Tirkî jî wê li hev bê wê aşîtî li wê herêmê çêbibe. Dîsa jî banga xwe dike dibê dest banga xwe li Biden jî dikim, Joe Biden jî dikim ku îro ro bibe wek di navbera me û Tirkiye em me li hevdû bînin. Ha demek yani hemî xelk dixwaze kesên netewên di wê herêma Rojhilata Navîn bi aştiyane xwedî bibin û destê xwe têxin hev. Belê. Belê. Belê na na ez bi xwe li dij ew kenînim ku ku siyasete tu dikarî bi dijminê xwe re jî siyasete bikî meriv siyasetê ji xwe bi wan re dike bi bi xwe bi xwe siyaset nake elbet dibê bi hemî aliya re bikaribî bi bidî bistînî û paşî jî mecbûr tu li ser mêz bi dijmin re li hev tê bi bi kesê din re kesekî ew kê te nîne ku pê re li hev werî. Mecbûrî bi wî re bikî. Lê li gor çavê xelqê hinek kes gelek derên din nabînin. Li gor çavên xelqê min xwest ez ji doktor bipirsim eger na siyaseta bi derve, dîplomasî, danûstandin çi li Tirkiye û Îran û Iraq em zanin ku ku siyaset medarê me wextê ku revîne çûne binê xetê, wextê ku revîne çûne Başûrê Kurdistanê ya jî derekî din heta Îranê di wextê xwe de yanî ev ava normal e ava normal e wekî derek din nîne û em çûne welatê xwe jî ne ku çûne derê din jî lê dîsa jî min got bira doktor ew kekî şer'ekî li ser wî îzahekî bike ku dilê hineka jî rehet bike. Belê mamoste te got hinek pirs hene nizanim bi erebî ne bi farisî ne. Wala bi kurdî ez barim pirsek ji xwişka Fatma hebû Fatma Yusuf doktor hebû eger hevalê me bîne ser ekranê em karibin jêr bixwînin. Eger bînin. Ême ême di bernameyê me de pirsa dawiyê de tînin lê Navê bi erebî hatî nivîsandin lê wê bi kurdî nivîsandî gotiye pirsa min ez ê bixwînim ji vir. Vê pirsa min ji awa dihat. Pirsa min ji mamoste Kawa Ezîzî di gel li rêz û silav ji bo çi zaravê mamoste hatiye guhertin bi PKK û PYD re. Çawa bûye? Ji bo çi zaravê yanî zav guyê xwe yê gotara gotara mamoste hatiye guhertin bi PKK û PYD re. Yanî gotara te hatiye guhertin qet siyaseta xwe bi wan guhertiye. Berê xwe yê te gelkî êrişî wan dikir ana te êrişî wan nakir. Dibe ku li wê jî siyaset hebe. Na we ew xanima bê baş bizanibe dijminatiya min û PKK gelek kwîr e. Yani ji salê heştê dest pê dike û uquba edamê bi ser min birîn û di derba xwestin li Sofya min birevînin û min kîtab hebû bi zimanê Bulgarî ser qediya Kurdî nama min ê dektora bû û min şerê wa kiriye lê. Îro em di Sûriyê de mesele li ser serê me bûne emr waqia. Yanî heya kengî tê şerê wan bikî got ewana îdî karin qediya te enha bikin Sûrî de. De yanî di zeketî mala te her tiştê te bir dibê got ji kêmanî tu bisekinîne. Yanî nabe mere tim wek xwe bi mero nêguhartin. Siyaset tê guhartin tiştek gelek normal e. Yanî ji ber nebe sibê te çima te do çima wisa digo û tu îro çima wisa dibêjî. Ber ku bi tekîd sibê tiştekî dî tê bibêjî li gor siyasetê dinya çawa bê guhartin divê tu li xwe biguhere. Siyaset dînamîkiyet e. Yanî rewşa me îro baş e ez îro giftugo bi PYD'ê re dikim ji ku ez û wê bigihên rêkeftinekê. Ez bêm wela ev xayîn in û ev casûs in û ev ev nizanim çi ne û û ew ez herim bar rûnêm bes ka ez û wan hev werin. Ma ev ne ne ma ev ne nakokî ye. Nakokî ye. Belê. Ez ê rexnê xwe li wan bikim. Bes karim rexnek nerm bikim. Ez karim rexnek işk bikim. Her yek jî wextê xwe û ew ciyê xwe heye. Îro ez wan di giftugoyekê de. Terefek ji alî wan heye ku ser bi PKK ve ye ku naxwaz ew giftugo herin serî. Wek ku her sê rêkeftinê me şikenandin dixwazin vê giftugoya me bin serperiştiyariya Amerîka jî bişkenînin. Lê diyar ku ev ne li mesleheta wan dişkenîne. Ê baş ma ne li mesleheta Kurdî ye ku em û PYNK û ENKS em li hev werin. Em destê xwe bixin destê hevdû de, em hevdû ew rêkeftina ku me me di xal li hev kirine nerîna hewbeş nerînekî gelekî niştiman perwer û û netewe yanî fikrekî netewî ye. Yani fikrek ne yani bi rastî jî ê min bi dî got tiştek gelek li pêş got PYD were tiştek wisa bi me re tewqî bike. Yani doktor mesela Sûrî mesela Kurdî Sûrî çawa çareser bikin mafê Kurdan Sûrî çi ye hemû ev heft heşt xalin li ser çareseriya mişkila Kurdî ye. Yani ev tiştekî nû ye li nav wan. Baş çima bi kar nînim? Belê. Na doktor ket. Na na zayıf bûye interneta yinkî lawaz e dikare pirsa xwe bike. Na min ê pirs bikira çû bira bê. Kêfa te bendî bimî. Na dengê wî jî nayê. Erê internet li wir lawaz li Kurdistanê ez bawer im. Belê. Dikare xala du wa kek Mêrza. Na min ê pirsekî bikira paşê derbas biya pirs muhîm e. Min ê bigota min ê bigota PYD ya jî ew tevger dikare sibê bi Beşer Esed re li hev were bi hîç tiştekî û biçe tevlê wî bibe nizam çi bike. Duî di rewşekî wisa de dê ene kese çi bike? Belê. Tu zanî kek Mîrza Beryan me anî ziman. Yani ew pêşbînî heye ku ku dikare sibe du sibe wisa be. Belê belê yani îro ev tevgera got çê dibe û Rûsya xwe dixe nav de û Îlham Ehmed her tim doz dike û dibê divê hûn û rejîmê li hev werin. Ew mebesta Rûsya jê ew e ku serkeftinekê bi dest bixîne. Heta li ser hesabê Kurda bi ser hesabê rejîmê be û heta zextê rejîmê dike rejîm bi xwe naxwaze. Rejîm dibêje PYD îro ro nû we çêkiriye hûn ê vegerin dîsa li cem me wek berê. Yani tiştekî we tune. Heta li îro ro ev mesela qediya jî çû digel ku ev xalek gelek giring bû yani gelek tişt hene yek kare ser biaxive. Heger hat û qediya we got tu hizir dike tu fikir dike û qediya çû Dîsa jî rejîm ti cayê nikare çavê xwe ji ber mafê Kurda bide alî an jî çavê xwe bigire. Wenekesê wê dîsa jî xebata xwe ya siyasî berdewam bike li dijî rejîmê heta ku mafê netewî pêk were. Yanî ji ber ev enekesê wego berê ana min gotî ew pêvajoya tevgera Kurdî ya siyasî ji 1957 yê Ew her tim berdewam li ser vê xeta netewî û her dem jî dema ku mafê Kurd li Sûriye neyê pêkanîn wê dozê lê bike. Wê doza rejîmê bike. Belê xalê me zaf in. Wextê me jî zaf çû 50 û nizam çend deqê me derbas bû. Em ê derbasê xala xwe yê duduya bibin. Li Rojavayê Kurdistanê tundûtûjî û giraniya jiyanê li ser jinan xala me di ew e. Em dizanin ku di dema şer de ê ku herî zêde tade dibînin, herî zêde diêşin, herî zêde berpirsiyariya wan zêde dibe jin in û ji alîkî din ve jî em bêjin bandora mêrê xirab em bêjin ku li ser jina jiyana jina sextir dike, jiyana jina tundtir dike û xirabtir dike. Êca eva nêzîkî 11 sal e ku li Rojavayê Kurdistanê şer heye û jinên Kurd jî, dayikên Kurd jî di nav wî şerî de ne û di nav wî şerî de dipijin bûyî êşî, bûyî tundûtûjî, bûyî elemî û bûyî ewkî jî. Ji nêzîk ve haya te çawa jê heye mamoste? Belê. Em karekî hinekî vegerin paş yan mesela tehdekirina li jinê an jî tund û tûjiya li jinê tê kirin. Yani gelek sedemê yani sedemek olî heye. Her tim jin di bin zilam de ye eger em bêjin û bi vî rengî mafê wê. Wekî dî jî mesela erf û adet herêmê heye. Netewa heye ew jî te'dak mezin heqê jinê nayê dan, mafê xweşik nayê dan. Her wekî di jî di welatên paşketî hege em bêjin ew qanûnên ku çê dibin, ew yasayên ku çê dibin mafê jinê xweş nadin. Yanî hege em bêjin li Sûriye bi gelemperî îro ro cara yekem Jinek bû seroka perleman, ew jî wefat kir berî demekê. Yanî ew jî wek sîmbolîsk bû, ew ne bi xwe gelekî siyasetê nake, wek sîmbolîsk wê danî bû. Heta ku ew komputerê min mişkile ketiye, ha me çêkir. Xêr hatî mamoste. Xêr hatî. Doktor em behsa xela di du dikin, mesela tund û tûjiya li dijî jinan. Me behsa sê tişta kir, eno meselak olî ye, meselak erf û adet û meselak qanûnên dewleta ye. Îro ro statîstîka ku hatiye kirin li ser em bêjin Qesedê di gel ku YPJ heye. YPJ çi hêzên jinan yanî li cem wa heye û dibêjin me mafê jina gelek daye û gelek bi rastî jî tiştên hene li cem PYD an jî Rêveberiya Xweser hinek mafê jinan dayin wa. Meselen yek wek mêr nikare du jina bîne. Jin heqê wê heye di mal û mewdanên bavê wê de, mîras de yanî. Digel ku şerîeta îslamê de nû beşek ji miqabilî du beşa ji xort re ye û beşek ji ji keçê re ye, ew dibê na divê beşê keçkê jî wek yê xorta be. Yani hin qanûnê wa hene lê belê statîstîka navnetewî dibêje heta îro roj 141 jin bi destê Qesedê û Hesedê hûn dibêjin Hesedê Hêzên Sûriyeya Demokrat hatiye kuştin. 141 jin. Saziyek heye bi navê Sara li li herêma Qamişlo, Husîça û Kobanê hinkî şopand sala çûyî. Dibê sala çûyî 39 jin hatine kuştin. 39 jin hatin kuştin. Pênc jin tadel tadak cinsî li wan kirinin. Neh ji neh jin dest destdirêjayî li wan bûye dîsa nehya cinsî seksî û 34 jin xwekuştin in întîhar bûne. Ev hemî wek me got li Qamişlo û li Hisîça û li Kobanî. Dêmek wexta tu va hejmara dibîne û di salekê de ev tişt çêdibin tiştên hin carna normal çêdibin lê hejmar pir in. Yanî wexta em bê 39 hatine kuştin û 34 a wan xwe kuştiye û pênc te'dak cinsî li wan hatiye kirin yanî dor 100 kesî 100 jinî di salekê de ev qad te'de lê were hejmarek mezin e li gor vê rewşa ku ane. Li Efrînê dîsa saziyekê şopandiye te'da ku li jinên Kurd li Efrînê tê kirin ser destê ew çekdarên Ereb. Dibê heta ana hezar kes jin hatine girtin. Hezar jin hatine girtin. Sed ji wa nizanin cihê wan ku ye. Yani ew 900 belkî cihê wa di hepsa din, zîndana din wa de ne lê sed ji wa dibin hatine kuştin. Çar jin di bin êşkencê hatine kuştin. 17 jin ew jî destdirêjiya cinsî li wan hatiye kirin. Du jin hingî ku tade li wan kirinin hişê xwe winda kirinin. Ev e hemî di 2020 de bîsta 21ê de yanî di salekê de ne ji gelek e. Demek tade li hemî li seranserî Sûriya li jinê tê kirin. Erê rewşek awarte ye, şer em bêjin tişkî ne normal milet xwedî dibin. Lê ev hejmarê ha pir mezin in li gor civakên sivîl wexta tu lê binere çendî tade li jinê tê kirin. Ez karim li vir bisekinim belkî doktor jî çin statîstîk cem wî hebin û nêrîna xwe jî bêjin. Doktor pirsa me pirsa me ev bû yan li gor mijara me li Rojavayê Kurdistanê tundûtûjî û giraniya jiyanê ya li ser jinan Wextê tu ji ewkê ketî me behs kir ez cardin bi kurtî bêjim eva 11 sal e em wisa bêjin eva 11 sal e li Rojavayê Kurdistan û bi giştî li Sûriyê şerekî bêhempa heye û jiyan bi giştî giran bûye lê jiyana jina bi gelek aliye ve giran bûye û gelekî tundûtûjî bi gelek aliyê ve li ser wan heye. Yani hemî qehrê jiyanê li ser wana maye. Zarokê wan têne kuştin, mêrê wan têne kuştin, birçî dimînin dibê ew ji zaroka re nan bibînin û di nav malbatê de dîsa mamosta Abdulbaqî behs kir di warên olî de û nizanim warên din de kulturî de tedayekî giran li ser jina heye û eva jî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ku em behsa Rojavayê Kurdistanê dikin jin dayikê me di ewkekî giran de ne. Tu çi bêjî ji bo vî? Bina em ewelen em li halatek şer de ne. Hala şer Her kes eziyetê dibîne. Lê di halê şer de bêtir mendal û jin bêtir ew dikevin bin barê giran. Eger em werin ser rewşa jina Rojava yanî beşekî mezin li jinê me û keçê me çûne Ewropa û beşek ketine nav refê PYD bûne YPJ bûne esker. Ew beşê dî mayî yanî di civaka Kurdî Sûrî de hevalê Abdulbaqî Gogo di qanûnê îdara zatî de camêrekî wek me bixwaz jinek dibîne nema karibîne. Lê ev mesele berê jî hebû emeliyen. Eger di bîra hevalê Abdulbaqî Hisênî were yek ji Partiya Hevgirtina Gel Di sala 1980 de beryar hebû, beryara hizib ê hew hevalê ku bike dijin wî ji hizib fesil dikirin. Yani qebûl nedikirin Kurd bike dijin. Û di nav Kurdê Sûrî de ew seqafa dujinî û sêjinî gelek gelek kêm e yanî. Eger ne hacetekî em bêjin zarok çênebin yan nexweşî bi yan nizan çi bi ew halet çênabe. Adî Yani bi rastî jî ev heqîqa ke li Rojavayê Kurdistanê yani zilam gihiştî astekî rewşenbîrî berz dema tedê li jina xwe û keça xwe û aîla xwe dike rêz û hurmet bo xêzana xwe digire jinê nayêne ser tiştek bêyî wê nake êdî yanî bes mafek tenê li ba me maye ez dibêjim ew mesela wirse wirse wîraset yanî hetanî niha nekirine fermî lê gelek jinê Kurd êdî ew bi xwe dawa hiseta xwe ji emlakê bavê xwe û ca xwe dikin. Yanî ev tenê kêm maye nav Kurdê Sûrî de. A dinê jî eger tu were jina Kurd li Sûriye ewa ku emrê hetanî em bêjin ez karim bêjim heya 40 salî evane giş xwendevan in. Yani gelek kêm jinê me nexwendevan mane. Nav Kurdistana Sûrî jinê gelek gavê pêş avêtine. Yani mesela li gundê me berî 20 salan pas wextê ku dihat mendal dibirin. Dirbêsiyê 40 talib bûn, 20 keçik bûn, 20 kurik bûn. Jimarê wan wek hev bûn, keç û kuran bi hevdor xwendine. Xwendina xwe yanî keçê me gelek gelek li pêş bûn. Ev jî yanî ewî mafî didi jina yan jî wê hêzê didi jinê, jin bi xwe xwe biparêze, rêz û hurmet lê bê girtin. Yanî ez gelek malbatan nas dikim, ew mesrefa ser keça xwe dikin û ser xwendina wê dikin, ew qas jî ser kurê xwe dikin. Ay nabê wela sibê zê ve bidim mêr û ji bo çi zê mesrefê lê bikim. Berê wilo digotin. Ana ne wilo ye, wela bilakis. Ana wek li ser keçika xwe mesrefê dikin, wilo nema ser kurê xwe mesrefê dikin. Eve ser jina rojava dibêjim. Bes wellahî yani rekaberî yani çi dibê muqarene jina Kurd li Sûrî û jina Ereb gelek ciyawazî li nav wan heye. Yani jina Ereb taybet jî ê vanê ku penaber bûne yani di rewşek gelek ne mirovayetî de dijîn. A dî em bêjin helwesta îslamî yani ev muarada Sûrî giş îslamî ne û giş wa dihecibînin û dikin dijin û sêjin û rêzê gelekî li jinê nagirin û yani bi rastî rewşa jina Erebî Sûrî baş nîne. Lê bi raya min jina rewşa Kurdî di Sûriye de baş e. Baş berî ku PYD were. Bes PYD ana hatiye ala esas jin jiyan û jinologya dixwînin û jin her tişt û nizam çi. Belam di bin mafê ku jin her tişt e mafê jinê jinê ji maf pûç dikin. Yani ago bive YPJ neheqê mêr bike, neheqê xanî hebe, neheqê milkiyet hebe, azadiya wê namîne. Yani dibe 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 mekînak dikeve destê hizba xwe. Belê. Adî ez bêjim go ew hurriyeta hanê go ew dibêjin û didin jinê yani jinê hane didin û mêrê xwe berdin. Yani talaq, talaqê zêde dikin. Yani teşcî em bi erebî dibên teşcî yani hanedan bi kurdî. Belê. Weqasî jinê sor dikin li ser dijî mêr. Zarokan, keçikan li dijî dê û bav sor dikin. Xêzan ji hev dixîne. Eva bi raya min PYD ti pêşxistin ji bo jinê neaniye. Yani tiştek mîkanîkî aniye dayî jinê got jin bi xwe rewşa xwe xera dike, rewşa malbatê xera dike û xeterê li ser xêzana Kurdî û xeterê li ser hebûna Kurdan li pêşerojê. Te baş e kek Mîrza pirsek min ji kek dawa heye. Eger tu derfetê bide me hevalekê mesajek şandiriye mobaylê. Dibêj Doktor Kawa bipirs enekesê îro ro di encûmena wê de di an jî serpereştiya wê de 12 ji 12 xort zilam in û yek jin tenê ye. Divê çima hûn hejmara jinan di ENKS'ê de hûn derfetê nadin wa di mecalê siyasî de kar bikin û serpereştiya ENKS'ê bikin? Çima yek tenê yê di nav we de? Wellahî yek tenê yê ji ber ku me kota neanî nav xwe, mane dibê kota hebe. Mesela di hizb de me kota danî, Qiyadatê me jin pê şeş endamê Lijna Merkezî ne. Em bê nûnerayetiya me Herêma Kurdistanê em 12 kes in, pênc jin di nav me de ne. Îja serkirdayetiya ene kesê me ew pênc sal kongra xwe çênekirî. Yani ez bêm ku kongra xwe çê bikin ne bes jin jê mehrûm in. Yani mesela Efrîn jê gayib e, Kobanî jê gayib e, gelek menatiqê dî jê gayib in. Ev meselana tiştek cidî ye yanî bi rastî jî jin wecihê jinê dibê di diwaciha hemû hereka siyasî de hebe. Jin jî were êdî êdî cihê xwe bigire di civakê de. Anî pirsekî gelek Baş cihê xwe de heye. Belê. Ez hêvîdar im guhdar kiribe hevala me. Belê em Ji vî xalî jî tiştekî din ku em bêjin li ser zêde tune lê di dîrokê de jî di nav malbatê de jin hergav xweyî gotin bûye, xweyî ew bûye ku mêrê wê ya jî ew zarê wê heta tiştekî jê nepirsîne û ewî jî erê nekiribe ew tişt di nav malbatê de bi cî nebûye ez wisa dizanim. Îca eger eger tesîra olî wek mamosta Abdulbaqî behs kir tesîra olê bi alîkî negatîf va li ser jiyana jina çêbûye ewa jî heta ku em jê rizgar bin ka kengê hêvî dikim ku em rojekî ji wî tesîrî ji wî ewkî jî rizgar bibin û em derbazê xala xwe sisêya bibin. Di xala me sisêya de li Rojava xwe pêşandan nan li beramber revandina zarokan bo leşkeriyê pêkanîn. Em dizanin ku hefta hayê çûyî pêşî li Amûdê hinekî dayîk xwe pêşandanekî kiribûn ku zarokê wan ji aliyê çi dibêjin ciwanên şoreşger ve ku ku PYD teze ji xwe re ew kêkî çêkiriye navê wan danîne rêxistinekî daniye navê wan danîne ciwanên şoreşger ku gelekî zarok ji aliyê wan ve hatine revandin û birine leşkeriyê. Îca malbat jî nerazî ne. Hinekî ji wan derketine kolana êdî çûne li derê wan bi xwe dixin, dibêjin zariyê me bînin. Pêşî li Amûdê dest pê kir, du roj berê niha do jî li Qamûşlo dîsa dest pê kiribû ku 5-6 malbat xwe li ber derê ewkê netewe yekgirtî li wê xwe pêşandan kiribû û zarê xwe dixwazin û em dizanin ku eva demekî dirêj heta ji destpêkê ve di nav PYD de zarokên ku 13 salî, 12 salî, 15 salî birine di nav xwe de xistine leşker û sîlah dane destê wan, wana şandine şer û eva jî li gor qanûna dinyayê, li gor qanûna şer, li gor qanûna mirovatiyê tiştekî ku ku xetere û ne baş e jî. Mamoste Doktor tu çi dibêjî ji bo vê? Wala berî her tiştî bên li ser yasaya newdewletî yanî navdewletî em bê qanûnê dewlî Belê. Û bêtir jî em bên rêxistina UNICEF a mafê mendalan diparêze. Yanî eger tu zaroka bivî şer eger bi xweşî be yan bi nexweşî be yanî bi razîbûna wan be yan ne bi razîbûna wan be qedexe ye. Belê. Û birina zaroka bo şer Ew zarok ew kesê li bin 18 sal in. Keç û kur. Tu wan bive şer şiklekî ji şiklê tawanekî li dijî merovayetî tê hesab kirin. Yani tawanê li dijî merovayetî. Yani tu were mendalek yan keçek 13 salî 14 salî tu wê ji qutabxanê yan ji dibistanê wê derxîne bê dilî wê tu wê birevîne tu wê bive bixis şerekî bê bêwijdan ew bi xwe ama însaniyet qebûl nake yani edalet qebûl nake. Ne ciyê wê ama ku insan bû 17 sal 18 sal ku geşt em bên qudratî cesedî û eqlî ku karibe şer bike karibe di ber xwe bide ew kat bi hur her nere kes nikaribe ji bo çi hûn dibin. Bes tu mendalan bive Ev tiştekî bi rastî yani tiştekî ne cihê qebûlkirinê ye. Ji alî merovayetiyê de ne cihê qebûlkirinê, ji alî neteweyên yekgirtî ne cihê qebûlkirinê, ji alî civaka me ne ne cihê qebûlkirinê, ji aliyê dê û bava ne cihê qebûlkirinê, ji alî ehzabê siyasî ne cihê qebûl. Yani kesek qebûl nake, bes PKK wê qebûl dike. Û ew jî ez dibêm hedefek xwe heye, yani amancekî xwe heye. Ew amanc jî têkdana civaka Kurdî ye, têkdana xêzana Kurdî ye. Yani lilesef ew tiştê ku PKK bi civata Kurdî kiriye bawer ke em 40 sal dijî, 50 sal dijî nikarin çak bikin. Yani ana li nav Kurdistana Sûrî mesela talaq bûye tiştek gelek fire û mezin. Şer li nav jin û mêr bûye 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 muşkilek. Ma ev azadiya jinê, azadiya jinê wilo wî. Azadiya jinê ew e ku keçikek 13 salî û 14 salî û 15 salî tu ji xwendinê qut bike û wê bibî şer. Tu nehêl mêr bike, tu nehêl xaniyê xwe hebe, tu nehêl jiyaneke xwe hebe. Yani tê wê bikar bîne wek mekînekê yani ke her redaktor bikuje her mamosta Huseyînî bikuje ne yani wisan mejiyê wan dişon go wê bê bikuje û bê bi demîrê wê ji murtah yani zane. Yani xelas hizb jê gotî bê bikuje bikuje. Wisan wan fêr dikin û tiştê ji wan bêje rast e. Yani ev jî xeter e. Tu çi feala me vedikî ya axî? Çima wê me bikujin? Min got tu çi feala me vedikî? Çima wê me bikujin? Yani meselen me jî ew e wilo ma çawa ye vay. Kek Mîrza dixwazim tiştekî derbarê Kerem ke mamoste. Yani em dizanin hemî got Qesedê sala 2019 li Cinêfê emze kiriye ji bo United Nation ji bo Netewên Yekbûyî û ew nema zaroka dixe nav şer de xastan çi kur çi keç di emrê di bin emrê 18 de. Doktor got emrê 17 ne heta di bin emrê 18 çê nabe. Bin emrê 18. Bele 18. 18 çê nabe têkev nav şer de. Yani ev tişkî paradoksê nav cem cem Qesedê. Îro li Qesedê te emze kiriye û tu dibêjî ciwanên şorişger yek revandiye keçikin revandin di emrê 16 17 salî de. Çê nabe yani wexta te biryarek daye û te yani çawa wê baweriya Netewên Yekbûyî bi te werit pêşerojê de gote îro te emze tiştekî kirî wa te emza xwe tu lê xwedî dernakeve. Yani tiştekî gelkî xeterê ser wa xwe jî yani. Ez karim bê vê jî bêjim 10 saziyên sivîl li Rojavayê Kurdistan beyanek derxistin. Şermezariya vî karî dikin û hersî keçikên biçûk yê ku hatin revandin Evîn Celal Xelîl yê ku ji ji dayik bûyî 2006 temenê temenê wê 15 salî ye û Hediya Enter ew jî temenê wê 16 salî ye û wekî dî jî Ayan Ebrahîm ew jî temenê wê 16 salî 17 salî ye. Yani hemî keçên biçûk in nû hatînin xwendinê de nin ev grûpa ku çêkirine şore ciwanên şorişker in şorişker nizanim çi navê wa ew va keçika direvînin û dixin nav qeserê de nav YPJ'ê de yani ev karekî kirêt e û karekî şermezarkirinê bi rastî ye mirov divê şermezar bike ev mesela hanêkê ji ber yani tu nikare xwe bike xwedî hêz û di nav dewletan ku îro ro Amerîka têkiliyê bi ter dike û tu va bi kêmasî ev yasayên yê herî giring di jiyana mirova de te çewsîne. Yani ev tişt nayê qebûlkirin. Belê. Belê doktor ez we dizanim ku ene kese jî li hember vî bûyerî revandina zaroka beyanekî derxistiye û wî tiştî qebûl nake û ji bo rêxistinên navnetewî ku mafê mirova mafê zaroka diparêzin ew ka dike. Wekî din ene kese dikare çi bike ku li pêşiya viya bibe asteng? Ene kesê laşekî siyasî ye. Yani ti hêzek xwe yî cîbicîkar nîne. Ti qewetek xwe yî eskerî nîne. Lê hêzekî xwe yî cemawerî heye. Yani wexte ku ene kesê vê beyanê derdixîne nav gel yani em bên raya giştî hember tecnîda zaroka, hember revandina zaroka xurt dike ku kes qebûl neke. Yani ji min re wexta îro malbat derkevin ser cadê û bêjin zarokê me vegerînin ev e tiştekê nû yê di felsefa siyasî di Rojavayê Kurdistanê de. Ev tiştekî gelekî li pêş e. Ev e ez dibêjim li bin tesîra ENKS'ê ye yanî. Ber ku ENKS jî bar radiweste weke qewetekî siyasî piştgiriya wan dike. Yanî îro ku em derkevin em bên em qebûl nakin hûn zarokê me bin leşkeriya neçar, em qebûl nakin hûn zarokê me biçûçik birevînin û bibin têxin eskeriyê. Ev jî tiştekî gelekî baş e û ENKS'ê raya giştî hane dide ku van tişta qebûl nekin. Yani ev em karin vê bikin. Ew tiştê ku yani dibê raya giştî hêzekî komelayetiyê bê emrazekî cîbicîkar e lê kes nika kes nikare jî wê paşguh bike. Raya giştî hebe ehzabê siyasî mecbûr in. Welama welama wê rayê bidin yanî ew rayî jî dibê em qebûl nakin zarokê me bêne revandin. Yanî eger ku îdî ev tişt berdewam bibe mumkin e mumkin e halat nînû çêbin Rojava. Belê. Belê mamoste Ebdbaqî eger tiştek din tune be em derbazê xala xwe dinê bibin. Na kerem derbaz. Belê. Em dizanin ku eva demekî dirêj e ku hevdîtinên PYD û dîsa ê NKS û ê dewletên din çi Amerîka û çi Rûsya û çi ew kin ku li herêmê hene bi wan re hevdîtinê wan heye lê di dawiya ha de di van rojên hayê dawî de tiştên hinekî germtir rû didin. Ku piştî ENKSê PYD jî di bin ewkî Îlham çi be Ehmed de wek heyetekî çûbûne Rûsya. Li Rûsyayê Lavrov bi xwe tevê civîna wan bibû û di wê de çi xeber dane ew tiştekî din e. Lê em wek ya jî hûn wek siyasetmedarekî roj avayî hûn dikarin viya çawa binirxînin? Bi çi awayî binirxînin ku tê de behsa mafê Kurda tê kirin, tê de wisa tê behskirin ku mafê Kurda tê de heye, dixwazin bi Beşer Esed re wana li hev bînin ku bikaribin hinekî ji mafê Kurda jî wan bidin qebûlkirin. Wek Siyasetmedarekî rojavayî û helbet endamê ENKS'ê hûn vana çawa şîrove dikin? Gelek spas bi rastî jî ev tiştekî gelekî giring e li dîroka tevgera rizgarîxwazê Kurd li Sûriye de. Yani berî 11 Adarê me nikarîbû afwan yani 2011 me nikarîbû parêzgarê Hesekê bibînin. Me nikarî mudîr nahiyekê xweşik bibînin. Yani bawer kî em gelekî ew bûn. Yani lokal bûn. Kesek guh li me nedikir. Îro dibînim siyasetmedarê me diçin UN, diçine Washington, diçine Berlîn, diçine Parîs û London û Moskow û pêşwaziyekî fermî ji bilindtirîn astê diplomasiyeta cîhan bi wan re pêşwaziya wan dike û û bi daweyê fermî diçin wan welatan. Ev tiştekî gelek baş e. Yek. Di do ENKS û bereya aşîtî û azadî yanî ew jî berî Mesedê ew jî li Moskow bûn wezîrê xariciya derveyê Rûsya Lavrov bi wan jî rûniştibû. Belê. Naveroka wê ya ez zanim. Yanî Lavrov ji wan daxwaz kiribû no Kurd pêkhatekî serekî ne di Sûrî de û mafê wan berçav tê girtin. Dawak me li we heye no hûn li li gorepanê Amerîkî lîstikê nekin. Yanî Amerîkî ji we re ne ne mal e xiyanetê wer bike. Em dixwazin hûn li alî me bin, werin herin bi nîzam re giftûgo bikin û hew tiştê ku nîzam bide we ew tişta ye. Em dixwazin nîzam vegere Rojavayê Furatê yanî vegere Kurdistana Sûriye jî. Daxwazên Rûsa ev bûn û gelek bi tundî li dijî Qesed û Mesed sekinî bûn. Yani digot evana xiyanet mer kirine, evana bên bi Amerîkiyan re kar dikin, evana xiyanet bi nîzamê re kirine, evana keza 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 keza. Yani gelek tiştê nexweş gor ser wan dibêjin û wan dibêjin ev nûnerê Kurdan yani ev gotin ev Kurd in. Ev gotiya xî baş e bes wexta ew tên cem ew dibêjin em Kurd in. Yani ew nabêjin ew Kurd in. Nûnerê Kurda ene kesê. Ême wek siyaseta me başqe ji awan. Elmuhim bi vî şiklê anê. Ez dibêm çûna wan li Rûsya. Rûsya dixwaze Qesed û Mesed û bi rêveberiya xweser ji Amerîkiya qut bike û ber bi nîzam de bide. û li şûna nîzam Rûsya be û Rûsya û nîzam vegerin rojhilatê Furat. Qesed têkev nav leşkerê Sûrî û hinek mafê kulturî bidin Kurdan. Daxwaza Rûsya ev e. Belê. Belê. Mamoste Elbaqî tu dixwazî tiştek bêjî li ser vê yewkê? Eger ne ez ê ez ê pirsê xwe bikim yani. Na na bê guman yê min nerînek min de heye ne wek nerîna doktor e. Belê. Rûsya îro wek bi ana min berî ana min got Rûsya dixwaze serkeftinekê bi dest bixîne. Bi çi rengî bi ji renga îro ew qasan eger em bêjin li Sûriyayê û tiştek dest nexist her wer bes rejîmê diparêze lê belê tiştek nekiriye. Ew dixwaze gelek wek bên gotinek erebî heye gelek çûka bi kevirekî bikuje. Îro ro dixwaze Qesed bîne bi aliyê rejîmê ve yanî ew bi xaka Rojavayê Kurdistan jî têxit bin destê rejîmê dî li hemberî ku rejîm hinek mafa bide Kurda. Ew wa hizir dike. Lê belê mesaca an sîgnala herî mezin ji Tirkiya re ye. Dibê min ev Tirkiya îro ro ez karim vê qesedê ya ku tu jê bitirse ez bikim şirîk bi rejîmê re, em her du karin bibin rejîm û ev qese bibin dijî te û te ji wê xaka ku tu îro ro dagîr kirî û te ji wir jî derxin. An jî tê tişt nabide me, tê Idlibê bide me. Muqabil ku em vê meseleyê nekin. Yanî ew sîgnala dişînî Tirkî. Lê belê tiştek heye li cem Qesed belkî doktor ji bîra kiriye. Tu carî mesela Kurdî ew erê di reklama xwe yê devkî dibêjin em biçûne ji bo mafê Kurda. Lê belê yekî zilamkî wa heyî navî Hesen Koçer ew jî berpirsekî wa yê wê rojê got. Got dema bes xwazim tewdîh bes tewdîhek min negotî ino ew dibêjin em temsîla Kurda dikin. Bi gor Rûs ji êber dibêjin Kurd wa dikin. Bi navê wan dibê ev Kurd wa dikin. Ez vê dixwazim bêjim. Belê bela tiştê xwe ez temam bikim min vegerê xalê jî. Ew dibêjin mesela me bi Sûrî re du tişt in an sê tişt in. Tiştê yekem heger Qesed divê bibe beşek ji leşkerê Sûrî gelemperî lê taybetmendiyek wê hebe. Ew nabêjin Kurda divê ew Qesed an jî HSD, Hêzên Sûriyeyê Demokratîk, bibe beşek ji leşkerên Sûrî lê taybetmendiyek wê hebe. Yanî mîna pêşmerga be li wek Iraqê. Li Iraqê çawa dibêjin pêşmerge ew jî yanî wek beşek ji ceyşê Iraqê lê taybetmendiyek wê heye. Ew jî dixwazin wê teqlîdê bikin. Ev yek. A di dua divê rêveberiya xweser divê taybetmendiyek wê hebe û divê rejîm zanibe ku ev rêveberiya xweser wek herêmê divê yanî îtîrafê pê bike, bêje erê ev heye. Tu carî behsa Kurdan nekirin, her tim behsa tiştê xwe yî taybet dikin, Qesedê û rêveberiya xweser. Û xala sisiya dibêjin ev berhemên ku li cem me hene, çi petrol be, çi genim be, çi wa be, wexta bê parvekirin, Divê parvekirinek behra para herêma herêmê jî tê de hebe. Yanî ev hersê xal tu carî ew bi devkî caran dibêjin em ê tiştê Kurda pêk bînin û em ê mafê netewî pêk bînin ew tu carî di programa wa ya fi'lî ya ku pêşkêş dikin ji bo rejîmê ew tune ye. Belê lê di di beyanên ku hevdîtinê piştî hevdîtinê derketin ya jî şîroveyê ku piştî wî derketin dibêjin wek cenabê te got bira tevlê eskerê rejîmê bibin û xaka Sûriyê bi giştî biparêzin ji derve de dibê Sûriye hemî berpirsê her tiştî be lê di nav xwe de mafê ziman û tiştê wisa û ji bo we jî ew bikin. Wisa dibêje lê hinekî şîrovekar jî dibêjin eva bersivek ye ya jî sîgnaleke wek cenabê te got li hember Tirkiye ji ber ku Tirkiye li di ewkê Qirim û Ukrayna da bi aliyê din re hereket dike û Rûsya jî jê re dibêje ku tu bi wan re hereket bikî tu birîna min dikolî ez ê jî birîna te bi vî awayî bikolim ku ku ew kesên ku tu bi wan re nakokî kesên ku tu bi wan re di şer dayî em ê jî wana derxin pêş. Doktor tiştekî ku tu bêjî? Ma teqrîben me wek hev got bes belkî hevalê Abdulbaqî bêtir fire kir. Ser pirsa te ino yanî. Di nav Rûsa û Mesedê de çi çêbû yanî min got tiştê ku wan ji Mesedê xwestine ev e yanî Qesed tev li leşkerê Sûrî bibe lê îja Qesed çi dixwaze û tiştek dî ye. Adî no dixwazin betrol û genim û nizan çi beşekî para Sûrî jî rejîmê tê de hebe û rejîm bi hemû dezgehê xwe vegere menatiqê Qesedê. Ev daxwazê serekî Rûsya bûn. Min ev şwî vekir lê ez neçûm ser êdî Qesed çi dixwazê. Ew tiştê ku hevalê Abdulbaqî şîrove kir ew jî rast in. Yani ew tiştana êdî Qesed dixwazin. Belê. Belê me vî eger tiştekî din hebe em lê zêde bikin. Vî xalî de eger eger ne em ê derbazê xala xwe dinê bibin. Berê eva demekî dirêj e ku li Eyn Îsa şerekî hema bêje ji hemî alî ve şer heye. Her kesekî eskerê wan, leşkerê wan êdî em çi dibêjin şervanê wan li wê ye. Carekî ew top davêje ser wî, carekî ew diçe li pêşiya wî digire û şerekî li wê heye ku dixwazin wê derê her kes dixwaze bigire destê xwe ku li wê bibe hekimdar. Lê lê em dikarin ji civakê re çi bêjin? Giringiya Eyn Îsa çi ye? Ji bo çi ewqasa şer li wê heye? Doktor bi kerema xwe eke bikaribî tiştekî şîroveyekî bikî. Belê. Şûna Eyn Îsa gelek stratejî ye. Belê. Yani Kobanî û Qamişlo ji hev qut dike. Goriya Eyn Îsa bigire Kobanî jî dikeve hukmê hukmê ketinî. Adî Reqa û Minbic ew jî dikevin bin hukmê ketinê ku têkevin bin destê ya bi bin destê nîzam yan jî bin destê çetên Tirkiye. Belê. Adî Kurdistan Rojhilatî Kurdistana Sûriye û Rojavayê Kurdistana Sûriye bi derbekê ji hev qut dike. Yanî Kurdistana Sûriyê di Dirbêsiyê û Amûd û Qamişlo dihêle bi vê emeliyê. Ev gelek xeter e ku Eyn Îsa bê dagîrkirin. Yanî ku Eyn Îsa jî bê dagîrkirin beşekî mezin ji Rojavayê Kurdistan dîs diçe. Belê. Belê. Mamoste Elbaqî tiştekî ku tu bêjî? Belê bêguman Eyn Îsa îro ro erê Rêveberiya Xweser dibê Amûdê paytexta me ye cihê biryarê ye bes na ne rast dibêjin. Îro ro Eyn Îsa ew cihê Mesed e. Mesed Encumena Sûriya Demokrat jê re bêjin. Yanî ev meselê siyasî hemî yê Rêveberiya Xweser çi tê kirin li Eyn Îsayê çi biryar derdikeve Ji bo rêveberiya xweser ji Eyn Îsayê. Eyn Îsayê îro ji xwe kirine bingeh. Bingeha eger bê rêveberiya xweser e, bingeha Qesed e, bingeha Mesed e, bingeha hemî tiştî li wir e. Ji ber vî hawî Tirkiye çavê wê lê ye. Weko ku doktor jî kerem kir, îro ro ew ketiye ortê de, ketî di navê de, yanî di navbera Qamişlo û Kobaniyê û Reqa û Helebê Zaten xeta ya eger em bêjin otostrad ya ku tê dire M4 di wir de dire, di kêlêka we dire. Yani eger ew hat bindestkirin, dagirkirin bi rastî jî wek ku doktor got Kobanî di hesan dibe dikeve bin destê Tirka û çetên çekdar. Wê çaxê Kurdistana Rojava bes dimîne herêma Cezîrê. Û ev ev gelekî xeter e heger ev mesele çêbû. Heger ev mesele çêbû jî zaten rêveberiya xweser hemî dihilweşe. Hilweşandinek çêdibe xerîb ecîb. Ji ma ji ber herêma Cezîrê ne ew tenê ye. Rejîm jî tê de ye. Wê çaxê rejîm wê bibîn lawaz e, kare destê xwe deynî ser tiştê ku di nav destê wa de jî de be. Ji ber vê hawî yanî ez karim şîretekê li Rêveberiya Xweser bikim ku karibin çiqa ji wa bê Eyn Îsa biparêzin û karibin bi siyasetek xweşik û nerm û Kurdistanî bifikirin û enekesê têkilî xwe bikin û wê biparêzin wê demê bi kêmasî bi kêmasî wê herêma Cezîrê û Kobaniyê wê bê parastin. Di gel ku zaten Serê Kaniyê û Girê Spî jî li wê nêzîkê ye. Lê belê ji bo yek bo wan biparêze yanî ev jî ji dest wan nere gerek Eyn Îsa bê parastin. Yani giringî giringî ya bêjin Cizîr û Heleb û Lezqiye û Hemas û hema bêje hemî li ser wî rê ye, rêya me em çar ku dibêjin kî desthilat be li wê tê wî maneyê ku dikare îdare hemiya jî bike. Bê guman wexta yek çawa wê yanî heger leşker be mesela tank û topê xwe heger bajonî ew rê ye. Yanî ew rêya herî ji ber zanî gelek herêmên biçûk hene di bin destê Rêveberiya Xweser heta nêzîkî Helebê, nêzîkî Minbicê. Yanî ew çawa dik nema karin herin wir. Yanî heger ew hat qutkirin nema karin hemî ji destê wan diçe yanî. An jî dibin wê bibin wek grûpa Yanî wê çaxê Rêveberiya Xweser nema yek dimîne, yek bi tenê. Dimîne grûpek li Cezîrê, grûpek biçûk li nêzîkî Minbicê, grûpek biçûk nêzîkî Helebê. Yanî şepreze dibe. Wek min got dihilweşe. Wê wê demê yanî ew kar her grûpê biçûk jî xwe hilweşînin û xelas bibin. Yanî ji ber dikevin cihê xeteriyê, metirsiyê de. Belê doktor tiştekî ku tu li ser vî xalî bêjî? Wala tiştê hebû me got. Belê baş e em ew çax derbazê xala xwe yê şeşa bibin ku çekdarên bi ser Tirkiyê ve vî hefteya ha çûne êrîşê ser konê şînê kirine û ji wê jî pênc kesî dîl girtine û birine. Eva yanî di dîroka dagirkeriyê de van demê hay dawiyê de ku êdî tehemula şînê jî tune, êşahiyê jî tune, tehemula goristana jî tune. Yanî bêje diçin li goristana kêla tînin xwarê, wê rojê li Fransa lê dane kêla Ehmed Qeya anine xwarê û do jî li li Efrînê çûne êrîşê ser kona şînê kirine û ji wê jî pênc kesa dîl girtine û ji wê birine êdî êdî birine ku kes nizane. Mamoste gotinek te li ser vî ewkî heye doktor? Belê ew rastî ew cemaetê Ebû Emşan e. Belê. Evana di mantiqa gog ew tê de gelek zilm û zorê xelkê dikin. Dibin şirîkê xelkê di qûtê wan de. Yani digînin hedekî ino her mû cotyarek herdem xisare xasir be yanî ji bo ku wî deh bidin baz de derkeve ji mantiqa Efrînê ji bo mala wî û erdî wî û darî wî bibin. Yek ji sebebê ku êrîşî ser wî konî kirine ew gunda şîkayet li Ebû Emşa û leşkerî wî kiribûn û 300 teneke zeytûn ji vê mentiqê bi zorê ji xelkê standiye. Ew komîtek heye dibêje Reddil Mezalim yanî vegerandina zulmê Ew hukm li ser kiribûn, ew zeyta ku ji xelkê sendibûn li xelkê carek dî vegerandin. Ê eve îja bû wek ewek yanî made ku ew xezwa ku li nav gundê Kurda kirin û zeyta ku ji wan stendin carek di vegerandin kirin wek red fiil. Yanî reaksiya li dijî wê nabû. Çûn êrîşî ser kon kirin û xelk revandin birin. Yanî eveya em bêjin emrazê dagîrkerê ne, emrazê dagîrkeriyê ne ku hemû fişarê dixin ser xelkê, qûtê xelkê ji wan distînin ku êdî mesela te'rîb bi erebkirina mentiqa Efrîn bi kamilî çêbibe, xelk birevin, her yek ku bireve xanî wî dibin, milkî wî dibin, erdê wî, darê wî zeytûna dibin. Belê. Û ji xwe ene kesê ene kesê beyanek ene kesê beyanek ser veya derxistibû û li dijî vî karî bi cidî rawestiyabû û eva cara yekê ye Ku enekesê bi vî şiklê wadih beyana dijî Tirkiye û hewdestê wê beyanê da. Belê gelek baş. Mamoste Elbaqî tiştekî ku tu bêjî di vî warî de? Na bêguman doktor baş anî ziman çîroka vê êrîşkirinê û sebeba wê çi bû. Yanî yek gerek zanibe îro ro wexta ew şerên çekdar çek di destê wan de yî, sîlah destê wan de yî, bê guman karin xelkên sivîl xelkên sivîl çekê wan tune ku ber xwe bidin. Fe bi vî rengî heyfê dihêlînin, te'dê li xelkê dikin. Yanî heger ew mehkeme ku ku heqê va mirovên sivîl pêk anî û tenekê zeytê li wan vegerandin, ew ne her tim hazir e. Ji ber ev eşatin bêçinin, ev grûpên çekdar her tim sîlahê wan destê we kar her tim te'dê li xelkê bikin û xelk jî ditirsin ne her tim kare hin gilî li wan bikin. Fe ji ber vê hawî heyfê hiltînin û îro ro li herêmê hemî li Efrînê hemî erê di bin destê Tirkiyeyê lê qanûn tune. Qanûna eger em bêjin rojane her yek heqê wî bê xwarin û herin gilî bikin û heqê xwe bistînin ew tune. Ve ji ber vî hawî karin, karin zilmê bikin û heyfê hilînin û te'dê gelekî li milet bikin. Yanî ew ew tiştê ku min gotin ser heqê jinê bi kêmasî di salekê de hezar jin hatiye girtin, sed ji wa jiyana wa heta nexuyan in kulukun in, dibin hatine kuştin, dibin hatinin Yani tiştekî xerîb dikin ev şerên çekdarên yê Sûrî yê xwe kirin navê xwe kirine opozisyon tişkî gelekî kirê dikin. Ji bo beyana enekesê beyana enekesê min xwend bi rastî baş e ku bi nav dike ino ev grûpê hanê ev şerên ev karên kirê dikin lê belê bankek li hikûmeta Tirkiye jî kiriye gotiye bela hayê we hebe Ji va çekdarên di nav me de, di nav we de ku çi karên kirê dikin. Ew gazin ji Tirkiye nekiriye. Gazin lê kiriye. Belê. Belê. Ez bawer dikim em hatin dawiya bername lê çend pirsê me hene. Ez dizanim ku mesela yek jê Baran Hemze pirsî bû. Eger hevalê me li pişt ekranê ku bikaribin wan pirsa bînin werin, em bikaribin bersiva wan jî bidin hê wextê me heye. Gelek baş dibe. Belkî wextê textor tune bi mejer gotim saet û nîveke program. Na doktor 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 hevalê dibêjin bira dernekeve em ê werin pê re biaxivin. Na na. Istiraha xwe bistînin. Belê. Divê hesabê we meyşev. Baran Hemze divê kek Mujde gelo ji bo pêkhatina mafê rewa ya Rojavayê Kurdistanê NKS Di qadê de çawa dikare bibe bersiv? Eva ji doktor pirsiye. Ka carek di dubare bike. Dibe gelo ji bo pêkhatina mafê rewa ya Rojavayê Kurdistanê ene kese di qadê de yanî li herêmê çawa dikare bibe bersiv? Bersiva me ev e ku ENKS'ê îro li cihê danpêkirinekî navdewletî ye, bi nûnerê Kurd tê naskirin, bi navê Kurda di lijna destûrê de yê ku destûrê dinivîsîne, bi navê Kurda di desteya giftugoyên Sûrî-Sûrî de ye li bin serpereştiyariya Neteweyên Yekgirtî. û çi maf hebe mafê ew kesanê ku li ser mêzê ne mafê wana tên parastin li wana mafê enekesê weke nûnerê Kurd. Yanî bi hebûna nûnerê enekesê li ser mêza giftugo di diplomasiyeta dinyayê de ji bo paşeroja Sûriye mafê Kurdan jî tê parastin di destûriya Sûriyê nû de. Yanî enekesê ew ê bibe Ew pira gog mafê Kurda bigê Kurda. Belê. Mamosta Elbaqî tiştekî dibêjî li ser vî pirsî? Na temam wek doktor anî ziman ew ew zaten siyaseta ne kesê baştir dikare ji me şeref. Belê. Pirsê din? Mamosteyê Erebî aîdê te ye tu zanî. Bavê Sîpan Ebû Sîpan tiştek nivîsandiye eger wê bînin ser ekranê. Ebû Sîpan navî Abû Sîpan. Na dibe Erdogan şirîke ba Emşe. Ne ne ew yek din e ji kerema te re. Ew ji mir gotî şirîke ba Emşe. Na na dibe Erdogan Erdogan şirîke ba. A deqakê mesela bela. يا أخي روسيا اشترت ميناء الساحل لمدة 100 عام يعني روسيا هي الأمر الناهي في سوريا. Na ev ne pirs e bes dibêje yanî Rûsya ava ava peravê ji bo sed salî kiriye ew li xwe ne wilo ye gaz gazek kiriye. Dibê yaxî Qesed û pkk û YPD kulluhum biyed Îran. Dibê Qesedê û pkk hemû destê Îranê de ne. Wego dibê Doktor Şêx Meşûqê Xiznewî gotiye hiqûq ji ber xwe nayên ille bi quwetê tê. Belê. Baş e eger em li vê li vê bisekinîn deqakê. طيب لماذا أنكس لم تخرج مظاهرات في أوروبا ضد الأعمال الإرهابية في روجافا مثل خطف الأطفال؟ Pirsek ji bo te yî doktor yani çima ENKS li ji dervî welat xwepêşandana nakin dijî va karên terorîstî yên li Rojava dibin ji bo revandina zarokan. Ma em li Rojava çê li li Ewropa van xwepêşandana çêkin baş e ya di nêviyê Qamişlo de li pêş baregayê Neteweyê Yekgirtî çêkin baş e. Bê guman bes ya ya Ewropa jî rolek wê heye ha doktor yani. Li a Ewropa el muhim li welat û li pêş Neteweyê Yekgirtî ew ê ku Qesed û Mezlûm Ebdê bi war tewqiya kirine ku zarokan nabin leşkeriyê, em bên zarokê me dibin leşkeriyê. Yani rastexwe digê destê Neteweyê Yekgirtî. Bes li Ewropa jî çê bibe baş be. Axir axir doktor li Ewropa jî gelek giring e ku dezgeyekî ENKSê ji bo van tişta hebe ku di wextê xwe de mudaxileyê bike û ji bo raya giştî Ewropî û dewletên din bîne ziman. Akîd, akîd. Ez dibêm di pêşerojê de tiştê çêbibin wê hebe. Belê. Belam ya dawî bixwîn ya kek Memed Mihemed Dortiyama. Mehmet Dortiyaman. Keşkerma xwe bixwîn. Belê dibê ji terefê PYD revandina zarokan bi tundî şermezar dikim. Ev kiryar bi gor hiqûqa navnetewî û bi gor nirxên mirovahî nayê pejirandin. Dibê rojek berê roja PYD dev ji van kiryaran xwe yên ne li gor berjewendiyê miletê Kurd dev jê berde. Ev e jî ku ew kê têbiniyekî wî ye. Tiştê ku cenabê doktor û cenabê te behs kir wan tişta dibêje belê. Gelekî spas ji bo kek Mihemed. Ez bawer im ev bûn nizamiyê berê gelekî Ez bawer dikim belê ez bawer dikim êdî pirsê me jî neman. Wala bele pirsek heye xemnake Hiznî Haco Hiznî Haco pirsê dike ew yekî apoçî ye em ê bersiva wî bidin. Bêjin belê. Divê pirs ji berêz Abdulbaqî re. Belê. Ev rêveberî nemîne çend sal ji ENKS'ê re lazim in ku daxwazên gelê me li Rojava pêk bîne ji 1957an ta 2011 tevgera Kurd konkret çi bi dest xistiye ê ku em jî bêjin wela li 40 sal e li Bakurê Kurdistanê şer dikin heta niha yek metre jî bi destê me neketiye ka em çi bêjin. Zane yê min tiştekî dî bigota Kerem ke belê. Doktor Hizdi Ez ê jî gotinek min jî heye. Belê belê Doktor Hizdi dostekî me ye ezîz silav û rêz bo wî. Îro roj Diyarbekir li Amedê xwelî dibe. Ez ê vê jî ye bêjim heger ew derfeta ku enek PYD bi dest nexist ji alî rejîmê ve heger dema ku rejîm doza tevgera Kurdî kir ku herin cem û hinek guftugoyê bikin ser mesela Kurdî û Kurda qebûl nekir. Heger qebûl bikirina wê çaxê wê PYD li ku bimana? Wê di nav niga dimana kes PYD nas nedikir û kes heta yekî PKK jî ne di hundirê welat de bana. Yani gerek insan realîstist be Doktor Hizdî. Yani xwe doktor e Doktor Hizdî. Ger tu vê zanibî yani heger ew derfet tevgera Kurdî ji dest nebirina û biçûna cem Beşar el Esed û destê xwe têxisa destê wî dê wê çaxê mafên Kurda wê pêk bihatana jî û îro ew têketana şûna çûna PYD'ê de. Lê PYD piştî ku tevgera Kurdî qebûl nekire mesele rejîmê şand û PYD û PYD ji xwe kir destek û ew herêma Kurdî xist nav lepê wê de. Yani gerek insan hinkî realîstî sibê ve gelkî baş be. Keremek doktor Belê. Kişi bêje. Doktor Kawa cenabê te dixwest tiştek Bi rastî bêjî belê. jî ji xwe gok dibêjin dibêm hatin me şeref û namûsa we parastiye û wan şeref û namûsa me xist bin linga. Ew yek. Di do dibê ji 57 heya 2011 we çi kir? Ez ê jêr bê me çi kir? Me hemû miletê xwe xiste xendeqê li dijî terîbê. Hemû miletê xwe bi hêdî me wî li dijî siyaseta şofînî Be'es rawestand ke ew Kurd e, ew Ereb in, ew dixwazin me tune bikin. Em bûne qutabxanakî netewayetiyê û em bûne qutabxaneyekî niştimanperestiyê ku me alîkariya şoreşên Bakur û şoreşên Başûr kiriye û eslen PKK li ser xwîna Kurdê Sûrî ewanê ku me wan perwerde kiribûn, me wan çêkiribû, şoreşa xwe an ew dibêjin şoreş di nav du qewsa de karê xwe giş ser pişta Kurdê Sûrî kirine. Û a dî ku ez bibêjim ji 57 heya 2011 hemû xelkê xwe me li ciyê wan hiştin, di gundê wan de hiştin. Ew gund çiqas paşkevtî bû lê medresak tê de hebû, me xwendevan jê dixericandin. Em gihiştin astekê di 2011 de zankoyên Sûriye êdî teqrîben serê 35% giş Kurd bûn. Yanî Şam û Heleb û Ladqiye û Dêrizor û û Reqa û Hims û Hema û Qamişlo û Hesekê li her derê li hemû zanîngeha Kurd teqrîben serê 35% bûn. Yanî Kurda camîatê Sûrî xezû kirin. Lilesef şedîd ew hat ji 2012 heyanî 2017 ne genc hiştin. Genc gişt haro maro kirin, tacîr kirin, derxistin derve. Ne xwendin hiştin, ne ne jiyan hiştin, ne xizmetguzarî hiştin. Yani hemû kes kirin dijminê me. Îro em li mesela me nema em derin dibêjin mesela Kurdî çareser bikin. Muşkila me maye em ew Kurdê mayî ku em karibin wan ser erd bihêlin. Kurd ser erdê neman. Ji xêrî vî hawî ew erebê ku hatibûn nav me me nehişt ku întegrasyon bi Kurdar çêbikin. Ew ereb wilo di îzole diman. Her tim jî perê xwe û malê xwe û weberhênanê xwe dibirin Reqa û Dêrizor û Minbic li wan de radikirin. Ne dikane kirîn, ne male kirîn. Zanîbû ne êvî erdî ne. Piştî PYD hat, ewê ku çûbû vegeriya û herkê ehlê xwe jî anîn ser xwe, Ereb kirin çarqat û Kurd jî tehcîr kirin, anîn kêmî nêvî. A ev ji bo me kirin. Belê. Na ji bilî wilo zane Doktor vê jî bê em ê bêjin Doktor Hiznî. Îro ro Ereb di nav Qesedê yanî hejmarek wa gelek mezin heyî û hemû çek di destê wa de yî û heta ew bi xwe ew Erebê Xemir em ji wir Erebê Xemir yê ku gundê wa di ber avê çû ew te'dêl miletê Kurd dikin. Ew te'dêl miletê Kurd dikin bi navê Qesedê. Gerek Doktor Hiznî yek waqiî be û însanek zanibe, xasen tu jî welatperwer bû, te karek baş siyasî kir di Partî Demokratê Kurdistanê Iraq beriyana, paşê tu bû apoçî ew meselak din e, lê belê gerek yek ji bîr neke ku tevgera kurdî ya siyasî ji 57 îro ew esas e ku îro heta ez û te û Doktor Kawa û em bi kurdî daxivin û em xwedî li netewa xwe derdikevin. Belê gelek spas. Ez bawer dikim pirsê me neman. Doktor Kawa Ezîzî eger heye gotinekî tê dawiyê de bi çend rêza kerem ke. Wala spasiya we dikim ku me beşdarî vê bernamecê bûn û bi rastî mişkila ku yani problema kurdî li ber hebûn û nebûn e. Yani di rewşeke gelek metirsîdar de ne. Li ber ku guhertinekî demografî mezin çêbûye. Ereb li haletekî kemîne bûne zorîne, Kurd li haletekî zorîne bûne kemîne û mesela Kurda berdewam yani em bi erebî dibên nezîf xwîn diherike yani ji xaka xwe derdikeve û wisan ereb têne şûna wî digirin. Yani em dibê ku em bêjin stasyonek hebe em lê rawestin em vê meselê bisekinînin. Ka em ê gelo karibin ewa ji bo pêşerojê. Belê mamosta Abdulbaqî tiştekî. Dawiyê de ku tu bêjî? Belê wela tiştek hat bîra min 2016 li vir li Oslo şandin dû PYD wek yekî muhendisek hebû wek projeyek ji war çêkir nû cîhana Rojava. Yek ji berpirsên PYD hat wî jî gotarek xwend. Di wê demê de Tirkiya gef dikirin digot du milyon cem me henin penaber ez ê bişînim Ewropa. Rabo berpirsê PYD digo got yanî dengê xwe dide Ewropiya dibê ew du milyonên ku Tirka bişînin cem we bila bişînin Rojava cîl cem me Rojava heye. Weko Doktor Ezîzî got, Doktor Kawa Ezîzî, îro ro demografiya herêma Kurdî hemî hatiye guhertin. Nisbeta Ereba bûyî pirtir ji nisbeta Kurda. Ew bajarê Qamişloyê ku 85 prosent jê Kurd bûn îro ro belkî 35 prosent jê Kurd in û 65 prosent jê bûne Ereb. Û ji xeyrî herêmê dîtir. Û tu sax. Belê ez jî gelek spasê birêz Doktor Kawa Ezîzî dikim lê doktor ku tu ji stûdyoyê neçî hinek hevalê te hene dixwazim bi te re çayekî vexwin û paşê em ê bi hev re jê derkevin. Ez gelekî spasê cenabê we dikim û mamosta Abdulbaqî spasê cenabê te jî dikim ji ber wan şîroveyê wen baş û dîtinê we ku gelek tişta ji bo bînerên Çarpel Medya û Peyv TV ronî kirine. Gelek spas ji bo cenabê we her duya jî û ji bo spas ji bo hevalên ku li pişt ekranê ku heta niha nêzîkî du saetiye gudariya me dikin û dîsa bînerên ku ji serî heta niha hem ê Çarpel Medya û Peyv TV ku du saete nêzîkî du saetiye gudariya me dikin bi sebrekî û bi pirs û têbiniyê xwe beşdarê bername me bûne em gelekî spasê wan dikin û ji bîr nekin heftekî şûnde dîsa eynî roj eynî saet dê em li ser rojevên di wî hefteyê de em ê bi hev re bin şeva we bimîne xweş bi xêr û xweşî biçim xatirê we.